Li Tirkiyê sînorê hejariyê û birçîbûnê jî asteke nû tomar kiriye. Konfederasyona Tirkîşê bi armanca diyarkirina asta debarê ya karkiran û pîvandina bandora bihabûna pêdiviyên bingehîn li ser bûjeya malbatê encamên lêkolîna xwe ya sînorê birçîbûnê û hejariyê bo gulana 2026ê eşkere kiriye. Em ê wan amarên Tirkîşê bibînin. Li gorî amarên Tirkîşê sînorê birçîbûnê û hejariyê me got gelekî zêde bûye. Tenê lêçûna xurek ji bo xwedîkirina tendurist, hevseng û têrker ya malbateke çarkesî ya li Enqerê ev amara nîşan dide ku tê de derdikeve li gorî amara Turkîşê 35174.85 lîreyên Tirkî ye yê birçîbûnê. Herwiha sînorê hejariyê jî ku ji bilî xurek, xercên neçar yên weke bêjin kince, xaniye, kirê, elektrîk, av, sotemenî, veguhestin û perwerdê û tenduristiyê li xwe digire ew jî gihiştiye 114576 lîreyan û deh qurişan. Xerckirina xercê jiyanê yê mehane bo karkirekî jî vê amarê de derdikeve ya karkirekî bo mehekê tenê 45488 lîre û 25 qurişan hatiye hesabkirin. Di meha Gulanê de tenê mesrefên xurek yên malbateke çarkesî jî nîşan dide ku li gorî vê amarê 588 lîre zêde kiriye. Yanî gorî ew mesrefa xurekê dê di pênc mehên pêşîn yê salê de berê lê zêde kiriye li ser metbexê gihiştiye 3950 lîreyan û li gorî van daneyên aborî enflasyona metbexê jî li ser bingeha mehane bi rêjeya 1.7% zêde bûye. Rêjeya guhertina salane jî weke 40.18% û zêdebûna navînî ya salê jî weke 40.48% niha hevkarê min dê bîne ser ekranê lê ev rêjeyana jî henin. Zêdebûna pênc mehên destpêkê yê salê jî gihiştiye 16.69%.